Dayikno, bavno, xwişk û birano, ap û jinapno, xal û jinxalno, met û xaltîkno, birazîno, xwarzîno, kurmamno, pismamno, keçmamno, dotmamno, dengê birayên Êzîdî li Çiyayê Şengalê digihê we gelo? Niha dibêjin geliyek ji bo wan hatiye vekirin, ew gelî geliyê man û nemanê ye. Eger birayên Êzîdî pêxwas ji wê derê xwe xelas bikin ji nav wê toz û tirabelkê digihên jiyanê, ew kesên ku li wê derê ne Êzîdî dema hatin gotin em dexîlê we ne, Me xwe avêtî tor û bextê we ji kerema xwe alîkariya wan însanan bikin. Edrîs Hest Hudo ji Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Efrînê peyamek ji me re şandiye. Çima ji binxetê peyam dema hatî ez û ev qasî kêfxweş dibim. Ji Ermenîstanê peyam hatiye, ji Federasyona Rûsyayê peyam hatiye. Programa me tê temaşe kirin lê belê tiştek bala min dikişînî gelo Herêma Kurdistana Iraqê pirsgirêkek heye di Facebookê de? Ez vêna gelekî meraq dikim, ji Duhokê, ji Zaxoyê, Amîdiyê berê peyam zêdetir dihatin. Em dixwazin rewşa Herêma Kurdistana Iraqê temaşevanê me yên ku li ber televîzyonê ne bi me bidin bihîstin. Îdrîs Hudo gotiye silav û hurmet ji te re kekê Mihemed navê min Îdrîs e. Ez bi hêvî me ku hemû miletê me ji ber însaniyetê bila miletê Kurdê Êzîdî li bajarê Şengalê nas bikin gotiye ez silavê xwe ji Mirovê xwe yê ku li bajarê Efrînê re ye û ji hemû temaşevanê te re dişînim gotiye em gelekî spas dikin. Ji Ermenîstanê Tereza Moyî peyamek ji me re şandiye Kurdên Ermenîstanê. Xwişka Tereza gelo xeynî te malbatên Kurd hene li Ermenîstanê me temaşe dikin piçikekî qala xwe ji me re bikin em Ermenîstanê nizanin me bi çavê serê xwe jî nedîtiye. Birayê Mihemed ez silavê xwe ji Ermenîstanê ji te re dişînim. Ez niha dibêji di nav me û di nav we de tu ferq tune ye. Tev zimanê me kurdmancî gotiye birayê Mihemed ev çi zilma ser Êzîdiya hatiye. Xwedê avkê bi ser vê agirê da ki ji xwe duayê me jî ji bo vê yekê ye em kî ne duayê qencê Xwedê şêx û mişayîx hene mele û seyda hene gelo dengê wan nayê min yan dengê xwe dernaxin gelo ez misilmanetiyê baş nizanim malbata min min baş ranekirine baş misilmanetiyek baş hînî min nekirine Ya kêmasiya min gelekî zêde ye yan jî divê li dijî vê zilma ku 100% zilm eşkere ye, divê mero ker û xwe ker û lal nake, divê mero tifaqekê deyne, divê piçikekî mero dengê xwe bilind bike ji bo ku kesên ku kêm misilmantiyê dizanin ji misilmantiyê sar nebin ji temaşevan nesîz li vê derê jî berpirsyarî dikeve ser milê mele û oldar û seydayên herêmê em gelekî li hêviya wan in dema daxuyaniyek wan hat li ber guhê min neketiye eya roja îro. Dema bê di nav civata xwe de piçikekî dengê xwe bilind bikin em ê bibihîsin, em ê bi we re parve bikin, em gelekî ji niha de spas dikin. Lê ez dixwazim wekî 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 Êzîdiyên Ermenîstanê ji pêşmergeyê re serfiraziyê bixwazim. Ew alîkariya Êzîdiyan dikin. Çiqas pêşmerge hatine kuştin? Li Bexdayê êrîşek hatiye kirin xwişka Terezayê, 10 pêşmerge canê xwe ji dest dan, 80 kes birîndar e. Ez vêna jî dîsa ji te re bîr bixim. Gotiye em sersaxiyê didin malbata wan teva em jî sersaxiyê didin wan ê mayî bila serê wan sax be. Eger ew Êzîdî li Ermenîstanê bûna çi ji destê me bihatana me nê bikirana bila ser çavê me werin gotiye em gelekî spas dikin li ser navê Êzîdiya. Di navbera zimanê Êzîdiyên Ermenîstanê û Şengalê de ferq nîne em hemû Kurd in em ê hevdû ne gotiye temaşevan nêja. Gotiye em ji Entebê derbasî Serhedê, ji wir jî derbasî Ermenîstanê bûne, do te strana şivan û çi kul û kovanê Êzîdiyan hebû kirîvê te anî ser ekranê, gotiye te dilê me bi wê stranê şewitand. Şivan hunermendeke navdar e, divê mero wîna li derve nehêle, hunermendên wila wisa 50 salî 100 salî carekê tên em gelekî spas dikin xwişka delal. Dil, Dildar Kort çawa yî Mihemed ez Dildar ji Ir Iraqê ji Duhokê a rastiye ji te re bêjim ji Duhokê dema peyam tê ez gelekî kêfxweş dibim lê belê heya ku ev bela xwe ji ser we veke em bala xwe me dayî ser wê derê dêhna xwe me dayî ser wê derê em gelekî spas dikin ji Federasyona Rûsyayê Raman bi dil gotiye sibaha we bixêr em gelekî spas dikin birayê Raman em dixwazin peyamên zêdetir dirêjtir tu ji me re bişîne. Faysal Dîrekçî gotiye roj baş sibha te bixêr heval Mihemed. Em ji te pir hez dikin em û malbat û eqreba dostên dost em te temaşe dikin. Em sipas dikin tu di xeberlerê xwe de taraf nagire û kes qasî te qala Demîrtaş nake gotiye. Yanî îro roj ez Demîrtaş xeletiyekê bike birakê Faysal got ez jî xeletiya wî bikim tu dîsa heman gotinê ji bo min bêje ez vêna gelekî meraq dikim. Were birakê Faysal ez ê tiştekî nîşanî te bidim. Niha digotin li Rîzeyê Serokwezîr Erdogan rekorek şikandiye lê belê xerîte ji aliyê Ajansa Anatoliya hatiye parvekirin. Hevalê me Şirneqê tînin ser ekranê. Li ser rojnameyê digot Serokwezîr Erdogan li giştiyê Tirkiyê rekorek kişandiye şikandiye 80.59%. Lê belê Selheddîn Demîrtaş hûn li vê derê dibînin heval hinekî piçikekî nêzîkê vê derê bibin 83.17% temaşevan êca Selaheddîn Demîrtaş li vê derê rekora kişandiye Hekariyê heval no em bînin ser ekranê li Hekariyê dengê ku Demîrtaş girtiye temaşevan êca Serokwezîr Erdogan 16% deng Ekmelettîn Îhsanoglu 2% Û Selheddîn Demîrtaş dîsa li Hekariyê 81.59% li gor vê yekê rekora Tirkiyê ne Serokwezîr Erdogan, Selheddîn Demîrtaş li bajarên Hekarî û Şirneqê şikenandiye. Rojnameyê Habertürkê em ê berdewam bikin piçikekî qala em em ê qala siyasetê bikin. Temam serkeftina Erdogan serkeftineke 51.79% deng girtiye lê belê divê mero şaşiya neke Li bajarê eger Demîrtaş zêdetir deng stendibe divê mero vêna jî bê şaşî bê xeletî Bîne ser ekranê. Emîn Akin gotiye Merheba abê, dema serê sibê ez programa te venekim, dayika min taştê ji min re hazir nake gotiye, Ciwana min ji we re gotibû ji min dûr nexînin, ji min sar nekin, wan ciwana taştêyek xweş deynin li ber programa Dengê Sibê, taştêya herî xweş deynin ber wan ji bo ku ji programa me zêdetir hez bikin. Lewra qehremanê wek qehremanê Îzmîrî bila qumanda televîzyonê neşkînin ji bo ku Dengê Sibê hatiye vekirin ji kerema xwe wisa nekin. Xaltîka min a Eyşê, ez ê çar qumanda ji bedela çar qumanda va ez ê bi rê kevim ez dema hatim Îzmîrê ez ê heşt qumanda ji te re bînim bila tu ji xwe re neke xem. Sevgî Umut gotiye li qusûrê nenerin ez nikarim kurmancî binivîsînim malbatî em gelekî we temaşe dikin dayika min Naîma silavê ji te re dişîne ser sera ser çava silavê wê gotiye xwarziyê min Mihemed îro diri Îstenbûlê do min sûretê wî şandibû. Ji kerema xwe hûn karin bînin ser ekranê bila dayika min bibîne. Ser sera ser çava navî wî Mihemed be mê çawa neyne ser ekranê. Mihemedê hêja Xwedê emrekî dirêj bide te. Xwedê riya te vekirî bike heya Stenbûlê. Û Îzzetdîn Ûrebe roj baş hevalno roj baş hevalno rêz û silav ji Belçîkayê em bi malbatî we temaşe dikin gotiye serkeftina we dixwazim. Birayê delal Tirkiyê geşedanên dawî ji Belçîkayê çawa dê dîtin hilbijartina Tirkiyê Serokkomara Serokkomar Serokkomarê dozdemîn Recep Tayyip Erdogan e. Serkeftina Demîrtaş tu çawa dibîne piçikekî tu kariş me re şîrove bike em gelekî silavê ji te re û ji malbatê te re dişînin. Yunus Kalkan gotiye birayê Mihemed Birêz Selaheddîn Demîrtaş mafdar e. Mafdar çi yanî TRT 6 qasî hewcedariyê cîh nedayî do ev nîqaş hebû gotiye TVyên din jî qasî TRT 6ê qala Demîrtaş dikin. Tu çima hewqesî minneta xwe li me dike? Demek dirêj e ez nekenyabûm, ez minneta xwe li we nakim. Ez dibêjim çima em ewqesî qala Demîrtaş dikin? Demîrtaş yan bi qencî yan bi xerabî carekê qala me nake. Me ev pirsî bû. Wa hilbijartin jî qediya, êdî serokkomarî jî qediya. Ma carekê ne guneh bû Demîrtaş bêje wila TRT 6, wila ew jî camêr jî li ser me sekinîn, wila destek dan me heya ji destê we hat, me anî ser ekranê wekî ku ez ê niha ji te re ser rojnameya Habertürkê bixwînim. Birayê Yunus, tu herol ber televîzyonê yî, xeynî Remezanê. Te dîtiyî derheqê Demîrtaş de gotinek ser rojnamekê derbas bûyî me ew nexwandiye. Ji kerema xwe tu vêna jî ji me re bêje. Mero heqiyê ji hevdû re bêje gelekî xweş e. Temaşevan nêja niha min çavê xwe li ser peyaman digerand. Hevalê me niha derheqê Demîrtaş de rexneyek li me girtibû. Gotiye birayê Mehmet ji bo ku tu bikeni me henek li te kir ez dizanim tu tiştê herî baş diki. Satila te xaltîka Letîfa ji Nisêbînê şandiye niha li cem me yê birakê delal adresa xwe bişîn Yunus Kalkan wekî tê zanîn di Kupaya Cîhanê de gotibû Almanya wê bi ser keve berî mehekê gotibû ji ber ku tê derxist me gotibû em ê satilekê ji te re bişînin bila jinbira min mastekê bimeyînin rojekê wa trêna bilez jî çêbûye em ê ji vir bi rê kevin mastê meyandî zeytûnên dêrikê ji hebiz binê wê çaxê belkî tiriyê merzone jî bê tu taştê de deyne ber me satila te hazir e ji kerema xwe adresa xwe ji me re bişîn wek xelata diyariya dengê sibê em ji te re bişînin. Seyîthan abî gotiye em gelekî ji we hez dikin malbata TRT şeşê ji Mersînê Seyîthan em te temaşe dikin gotiye em gelekî spas dikin. Îzzetdîn Urebe gotiye heval Mehmet ez silav û rêzê xwe ji te re dişînim ji Belçîkayê ana em hatine cem malbata xwe Li Îzmîrê malbata min bavê min bavê min Mehmet Seîd Urebe jî li cem min rûniştiye. Ew pir ji te hez dikin, silavê xwe ji te re dişînin. Birayê Delal gelekî spas dikim. Dilê me bi we re yî gotiye em gelekî spas dikin. Birayê Delal ji xwe ew kesên ku li xerîbiyê vegeriyane cem malbatê xwe, malbatî li rûdinên di nav civata xwe de ne ê herî kêfxweş ew in. Birakê te jî Mihemed neçariyê saet û çarikekê wê li vê derê derbas bike. Lê belê Tu zanibe em ne tenê ne ji Ermenîstanê heya Rûsyayê, ji Hollandayê heya Swêdê peyam ji me re tên em gelekî spas dikin ji te re malbata te re em silavê dişînin. Belê temaşevanê ja rewşa welatiyên Êzîdî Berhad Sofî gotiye silav dengê sibê rewşa Kurdên Êzîdî ne baş e. Li Kankê. Welatê Êzîdî arê wekî tê zanîn 12,000 Êzîdî hebûn berê lê belê piştî vê yekê vê gavê em bûne 75,000 kes. Lewra Êzîdî welatiyên Êzîdî ketine ser riya koçberiyê. Karzan Sorçî gotiye Silav kekê Mehmet tu cawayî baş e em li bajarê Akrê we temaşe dikin. Bi rastî ez a rastî ji te re bijîm dema ji Herêma Kurdistana Iraqê dengek piçikekî jî tê ez gelekî kêfxweş dibim. Lê belê hal û hewalê Êzîdiyan me me piçikekî dilê me diêşîne. Ümran Karakuş gotiye Mehmet abî dema mero Êzîdiyên Şengalê temaşe dike mero nikare bigirî lewra halê wan perîşanî û şerpezetiya wan mero dibîne. Dinya tenê şermezar dike Neteweyên Yekbûyî û wek welatên misilman ên Tirkiyeyê eger misilmanetî hebe bila alîkariyê ji wan re bişînin. Wekî tê zanîn AFAD dest liv û tevgerê kiriye bi firoka tiştên xwarin û vexwarinê birayê delal divê em vêna jî bêjin davêjin ser çiyayê Şengalê. Xwedê alîkarê wan însana bi gotiye. Temaşevanek me jî gotibû di vê xerîtaya Tirkiyê de temaşevanê ja ev der dengên ku CHP, MHP Ekmelettîn Îhsanoglu girtine. Ev pirs ji me kiribû em vêna zelal bikin. Ev cihê sor AK Partî dengê xwe girtiye. Ez bawer dikim di nav vê zerahiyê de van deverên sor dipirsi. Dîsa AK Partî li van bajaran jî dengê xwe girtiye. Eger vê bajarê dipirsi ew bajar jî birakê delal Bîtlîsê deverên zer jî bi zer boyaxkirî jî Selahaddîn Demîrtaş bi pêş ketiye. Ev xerîtaya Tirkiyê ji aliyê Ajansa Anatoliyê ve hate parvekirin.